Niha li qada Newrozê ya Amedê me ku di 21ê mehê de roja Şemiyê wê ew fînala Newrozê wê li Amedê bê lidarxistin. Pîrozbahiyekî gelek mezin wê bê lidarxistin. Hemû amadekarî li gorî wê tê kirin. Hevşaredarê bajarê mezin yê Amedê birêz Dogan Hatun li gel min e. Para wan jî gelek zêde ye di amadekirina vê pîrozbahiyê de û cil û bergên Kurdî hatiye li qadê çavdêriyan dike. Merheba ji te re bi xêr hatî. Merheba, serçavara min jî bi xêr hatin, ser sera serçavara hatin. Gelek spas her hebî. Çi amadekariyê we hene? Qad amade ye ji bo pîrozbahiya roja şemiyê? Bi rastî jî yanî îsal Newroza 2026 de serî dan pîroz kin ji bo hemû gelê xwe û hemû gelên ku aştî xwazin li hemûya Newroz pîroz be. Newroza Amedê yên îsal Newrozekî girîng e. Yên ku bi kar tînin em jî warê teknîkî de wek şaredarî kar û barê wan hêsantir bikin. Em jî me destê xwe kiriye bin kevir em dixebitin. Em bi xwe jî tên dilê me rehet nabe. Em bi xwe jî tên qadê pirsgirêk mirsgirên ku hebin ji bo çareserkirina wan. Bi rastî jî îsal Newroza Amedê em bawer in ew ê ji gelek dewera jî kes werin. Newroz. Li bendê ne çend kes beşdar be qelebalixiyekî çawa çêbe ji ber ku li Amedê dema behsa Newrozê dikin hejmar jî her tim tê axaftin. Belê belê her tim tê axaftin mesele bazarî ji milyonê dest pê dike carna kêm binê milyonê carna zêdetirê milyonê em bawer in ew ê ser milyonê be yanî îsal her kes bangawaziya Newrozê Aniha jî va jî ji benda wî ye. Wek slogan gotin Newroza Azadiyê û Yekîtiya Demokratîk. Ji ber wî jî wateyekî mezin li Newrozê hat kirin û ji ber wî jî em bawer in ku him ji bo azadiya gelê Kurd him jî vê pêvajoya ku dest pê kiriye dimeşe ew ê bersivekî ji bo hem azadiyê Hem aşitiyê û hem jî şerê ji Rojhilata Navîn re jî yên ku azadiyê dixwazin çiqas pir zêdetir in, ew ê li qadê de diyar be. Te bi cil tu bi cil û bergên xwe yên kurdî hatî, bangewaziyekî te li keç û xorta, li jin û mêra dixwazî çi bêjî? Serî de bi rastî jî Newrozekî girîng e, hewce ye gel li qadê kom bibe, girsehî kom bibe, bela ku Newroza Azadiyê û Yekîtiya Demokratîk ji bo hemû gelan û gelê Kurd dibe hewce em gelê Kurd bi cil û bergê xwe, civanê me, hevalên jin, dayikên me, zarokên piçûk tevahî bi cil û bergên Kurd û Kurdistanî bi çanda xwe werin Newrozê pîroz kin û dengê xwe bilind bikin. Li hemû cîhanê gelên ku aşitîxwaz in, aşitiyê dixwazin li Rojhilata Navîn evê ku şer dixwazin zêdetir in, dibê hewce em wê bersivê nîşanê hemû kesa bidin ê ku şer dixwazin, ê ku azadî dixwazin kî ne, ê ku şer dixwazin kî ne, girseha kîjan zêde ye, girseha kîjan kêm e. Em bawer in ku girseha ku yên ku azadiyê, aşitiyê û aramiyê dixwazin zêde ye. Ev qad jî qadekî wisa ye, ev qad qada Amedê ye, qada Newrozê ye. Her tim banga wî ji bo azadiyê, aramiyê bûye û hatina buharê ji bo hemû gelan û serî da ji bo gelê Kurd. Zor spas dikim. Em jî Newroza te pîroz Pîroz be, serçava re. Ey we jî Gelek spas ji birêz Doğan Hatun re, Hevşaredarê Bajarê Mezin yê Amedê re. Amade ne wek şaredarî dibêjin ji bo ev vê pîrozbahiya mezin ku wekî karnevalekî gelek salan derbas bûye û gelek caran jî peyamên kurdayetiyê ji vê qadê bilind bûye bi awayekî ew dîsa ji vê Newrozê re bi her awayî amade ne.